Ömer Dilsoz nivîsî di kişika Zilhêzan de para Kurdan çi ye? Berê ez jî bi herfên gir difikirim. Min serê xwe li ser pêşhatên dunyayê diêşand û wisa bawer dikir. Divê gotineke mirov derbarê jiyanê de hebe. Divê mirov derbarê pêşketinan de gotina xwe texsîr nake. Bibêje û bê nano xwe bipêje. Hindî aşê zemanî di ser emirê min re geriya. Herfên hizirên min hûrtir bûn û êdî gotinên min ên bo analîzên siyasî pêşketinên jiyanê li kêmê ketin. Mij li ber pal, dol û newalên hişê min zilaltir bû. Nizanim qey hindî sal li temenê mirov bar dibin. Herfên ber hişê mirov hûrtir, bêyartir û kêmtir dibin. Li pişt wê mija tarî dîmeneke ku berê mirovî bi herfên girên hestên xwe didît, bi herfên girên hişê xwe tesewwür dikir û bi angajmanên berteng ên bîr û raya xwe, îdeolojî û baweriya xwe pêna sê dikir, zîx xwe li nav çavê mirov didin. Meger di pişt perdeyê de reng û rûyekî cudatir hebûye û ew bayê li hestên me radibû, herfên me bi per û bas dixistin, meger bayekî din bûye. Hingavtina bi rûyê reqê rastiyê destpêkê li canê mirovî tal tê û mirov diêşîne. Rûbirûtî biêş e. Mirov dûr nêzik bi vê rastî re tê rêqalê hev. Hingî herfên gir ên li berçavka mirovî mîna berfa ketî ber taviya baranê dihele. Hûr dibe û tenê lîlav û dilopek av li şûnê dibîne. Hezrên mirovî bi wê dilopê şîn dibin. Helbet qesta min ji mirov ez bixweme, gelo ez dixwazim çi ji we re bibêjim. Erê me gotibû, gava mij ji newalê kişiya mirov dîmenekî dibîne. Ew dîmena leyzekê bû, kişik. Kişik hem bi berîkên hûr hem jî yên gir tê lîstin. Herfên hûr peyakin û ew tenê ji bo rêya herfên gir vekin tên bikaranîn. Peyak ne ji bo danîn û gêrana stratejiya leyzê ne, ew ji bo bikaranînê ne. Ji em piştî vê ronkinneweyê bêne ser esasê meseleya xwe. Derdê me Kurdin, doz û çarenivîsa milletekî hejmar, gir lê destkeftî hûr, belkî di santraja Zilhêzan de peyak her çend dilê min nagire wisa bawer bikim jî rastî gelekî tale. Berê min bawer dikir ku heke em bi ya Zilhêzan bikin, li gorî stratejî û berjewendiyên wan ciyekî ji siyaseta xwe re çêkin. Hingorê rojê yanî di dawiyê de li ser maseyê heke ku parekî baş bi bara me jî bikeve. Lê niha gava mij xwe de para em dibînin ku mesele ne îdeolojî, ne alîgirî, ne likûbûn û cewabizaftina me ye. Mesele leyz û hesabên leyzkeran in. Yanî tu çi li gel wan bî, çi li dijî wan be. Ew zêde muhim nîne. Te çi bikira jî, di hesabê wan de rola ji bo te danî, hê di serê leyzê de ji xwe zelal e. Hez dikin em hinekî din mebesta xwe zelal bikin. Ez dibêjim qey hûn dibêjin yanî çi? Yanî ne xwe ez bibêjim. Berê sed salan gava li ser erda me sînor bi cetvelan kişandin, fîl û ferez leyzandin û hemleyên xwe bo sed salekî kirin. Li Iraq û Sûrî bi destê behsa Ereb, behsa Beegal û kirastirêj du dewletên piçûk danîn. Li Sûrî sedî çil şênî Sunî bûn. Nîrê wan xist bi destê behsa Şîe û girêyeke zehf danî. Îdî sed salekî dê civatek bi vî destarî bihêrandana. Li Iraqê ku sedî çil Şîî bûn, vê carî hevser dan destê behsa Erebiya Sunî û girêyeke qewîm li vê derê jî xistin. Heman tişt li Tirkiyeyê
bi destê Kemalizmê li Îranê bi destê Şahî kirin. Ev destar giran bû. Ji vê re gotin siyaseta İngilîzî û bi zor û derbeyan bi çakûç û balyozan ev civakên handan berxwe. Di vê denklemê de Kurd tunebûn. Bi çi awayî nebûn. Ne sax ne mirî. Tenê welatî bûn. Heta li Sûrî ew statû jî nedabûnê. Niha tê dîtin ku ev denklem ji nû ve tê raçandin. Lê bi hin guhertinên piçûk li Tirkiyê hevsarê Kemalizmê xistin ber destê îslama nerma siyasî û jê AKP derket. Li Îranê Xomeyni ew nîr kişand lê şûna wan ava nebû û hêj nediyare ka dê ber bi werçerxaneke çawa ve bêt kişandin. Li Sûrî û Iraqê behsa erebî kişandin şûna wê. Li Iraqê Şie ji sedî çil, li Sûrî Sunî Selefî ji sedî çil kirin memûrên xwe yên nû. Kurd li vir bi temamî di nav baznê de nînin. Li her du parçeyan jî para sêyem a zeîf ku hema kiyaneka nanozikiya siyasî bila nemire û hew avêtin ber Kurdan. Kurd dîsa di lehîza kişikê a zilhêzan de para piyon û peyakê heldan ser milan. Kurd tenê dê li her çar perçeyan jî di vê denklemê de wekî otorîtekên nerma xwecihî bên bicîkirin. Diyar e di lempeya hêzên hegemonîk de guhertina sînoran tune ye. Tenê nermijandina wan heye. Îja pirs ev e gelo em Kurd çend ji vê rastiya xwe haydarin. Xwezî min şiyaba ji bo me behsa tiştên xweştir bikira û van rojên ku dilê me li ser rojava piçûkê bira dişewite. Xwezî me bikar be behsa herfên girên xasî kirê gilî daxê û dilê dayîkên Kurdan bikiriya. Niha li her çar perçeyan jî berûkek li ber me vedibe. Zimanê me serbest dibe. Gelo em dikarin wan hemû xewnên xwe yên azadiyê di wî zimanê de biçinin. Li her biwesta axa xwe bireşînin ta ku rojekî bibe dara azadiyê, bihêviya rojên xweştir.